Meclisa Malbatên Şehîdan li Minbicê bi armanca rakirina tecrîda li dijî Rêber Abdullah Ocalan komxebatek li dar xist. Komxebat bi dirûşmeya çareserkirina dozên Rojhilata Navîn li Îmraliyê ye hate lidarxistin. Bi dehan siyasetmendar, hiqûqnas û endamên saziyên Rêveberiya Xweser di komxebatê de amade bûn. Kesên ku beşdarî komxebatê bûne diyar kirin ku tecrîda giran ya li dijî Rêber Abdullah Ocalan li Îmraliyê li dijî zagonên navnetewî ye. Her wiha diyar kirin ku azadiya Rêber Abdullah Ocalan çareserî ji hemû pirsgirêkan re ye. Komxebat bi vekirina deriyê nîqaşan bi dawî bû. Hîro vana do em gî hazir bûn sebê herî qaid apo. Leno îza herî qaid apo yanî herî cemî yanî şerq el ewsat e û hemî em ke gî bine destege. Ew yanî sebê herî jin, sebê herî milet gî, sebê herî qaid e. Ne di wan çê dikin em dixwazin Abdullah Ocalan seya qatirê Abdullah Ocalan em dixwazin bo ezlê ser rakin êdî bes e. Ewna ne îhtîmamê wan ne pê de ew yanî dixwazin fikrê wayî ku bela nebe nêv me de. Bes em kê ser fikrê wî bişixulin û em kê ser îhtîmamê wî bişixulin em hey fikrê wî ji xwe bîr nakin. Wê fikrê wî jî ile me gê ku wana çito bikin em kê xwe pê gîne û fikrê wayî jî digê me. Û em kê nedowan çêkin û îctîmaan çêkin û em kê derkevin hurriyê wê em dixwazin em hurriyê cesediyê ji wê re dixwazin em dixwazin derkeve êdî bes e. البطالة اللا حل والافتراء.